Çêkim. Em îro kulîça çêdikin. Du roj sê roj eydê re me hene. Ev jî çandeke me ya kevnar e rastî. Dema berê ev kulîça me çêdikirin. Berê weke berê niha ne me heye. Berê te dît ku rojeke cila ye, rojekê me cil dişiştin û rojekê me kulîçe çêdikirin. Ê vêca niha ev wesaleta me tîk derketine êdî ne me kes dipirsê wela ino rojeke cila ye bes ema kulîçe çandeke me ya kevnar e ji berê ve eydê me têne naskirin bi kulîçe. Kulîçe em çêdikin, em piskewîta çêdikin. Meqadîrê me ê kulîça jî Em dipîvin. Em sê yanî weke dibê beroş bê li her keskî li gor kufletê xwe li gor malbata wî çiqas e bê wilo çêdikin. Îro ê me em sê stil ard min danî. Tab ardê nêvî ê reş û nêvî ê spî ê me tev li hevdu kir ji ber ê spî li halê xwe tenê tedî çênabê. Nêvî ê reş me danî nêvî ê spî me danî. Sê stil ard. Û stilek şekir û stilek rûn û sê ev bîkimboder ew na ew vanêle ew na sê sê ew jî sê bi siya û kuncî me anîn û reş reşk û dermanê sewika û hêk û ev nakê tev de me qadîrê xwe em tev li hevdû dikin û em distirêhin û xemîrê jî em dikin nav de teqrîben du saeta em dixemirênin. Û piştre îda em dest pê dikin hem halo dibirin û îda em dikine firnê de em sor dikin. Weqatê eyda rastî eyda berê em digerehan em malbat diçûne cem hevdû yanî heta sibûekê jî hê jî weke dibêjê deh roja jî eyd hebû. Em diçûn weke malbat em çûne cem hevdû. Em kesê ku hij hevdû dikir kesê hevalê hebû cîran em çûne cem cîrana cîran dihatine cem me. Bes niha rastî jî ne me îdî weke berê ye. Kes heme belkî her sê çar malê cîran e wilo her nebe hevdû. Weke berê ne me îdî wilo eyd jî heye. Eyd heye ez nabênîne bes ame hinekî çand xeyîrî ye ne me weke adet û teqalîdê berê ye. Bes em ev çanda me ya berê ye ev sewik em hê weke berê em sewika çêdikin ji bo xatirê Yekî werê cem mirov mêhvaniyekî, werê eydayekî em deyne ber wanakê, ew di ber çayê re, ew di ber kolayê re dideynin. Weke bê çandeke me ya kevnar e, her kes çê dike. Eydê mesîhiya bên, mesîhî jî kulîçê xwe çê dikin. Eydê me yê xiristiyana bên, ew jî kulîçê xwe çê dikin. Yanî ev çand di nav her kesî de heye, ne ino di nav kurda tenê de heye, di nav her kesî de heye. Va kulîça çê dikin, her kes çê dike.